گوندێ عربەتێ یەکش گوندێ باکوڕی کوردستانê weka rêveberî bi bajarê Nisêbînê vegirêdaye û qasî 12 kîlometra dûrî navenda bajarê Nisêbînê ye. Coğrafya gund ji bakur ve gundê Qesirg û Mindikan û Çiyayê Bagokê ye û ji başûr ve gundê Qerehesenê ê Binxetê ye û ji rojhilat ve gundê Nêrgizlokê Tilaqûbê ye û ji rojava ve gundê Kertwênê û bajarê Nisêbînê. Dîrok û damezrana gund li derdora sala 1800 de hatiye avakirin. Êlê gund Seyîd hene Keferzî û piraniya gundî çomerana ji êla çomera. Êgo gund avakirî Zeynalê pêşî ye. Li serhildana Elîkê Batê de gund bi temamî hate şewtandin ji ber ku gund piştgirtiya Eliya Batê girt êgo zindana Nisêbînê vekirî. û di taliya vê kurta vîdeoyê de gelek spas ji bo rûpela mamosta Elî Kolo êgo bi rastî kedeke gelekî pîroz dike ji bona parastina navê gundê Kurdistanê Silav û Rêz.